Hêzên Sûriya Demokratîk HSD eşkere kir ku şervanên wan li nava bajarê Minbicê ciwanekî Êzîdî ku ji gundê Koço yê Şengalê ye ji destê çekdarên DAIŞ'ê rizgar kirin. Ji sala 2014 ve çekdarên DAIŞ'ê hûn dizanin êrişî Şengalê kir, bi taybetî gundê Koço komkujiyeke mezin li wê derê çêkir. Wê demê DAIŞ'iyan yanî 2014 de dema ku êrişî gundê Koço kirin ew ciwanê bi navê Diyar Elî Revo revandibûn. Li gorî daxuyaniya HSD'ê tîmên operasyonên serbazî ku weke tol tê naskirin, Diyar Elî Revo li bajarê Minbicê li nava malekê ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin, rizgar kirin. Wan çekdaran hewl didan wî birevînin Tirkiyê yan jî herêmeke di bin destê çekdarên opozisyona Sûrî de. Diyar Elî Revo di sala 2004 de ji dayik bûye yanî dema ku hatibû revandin hîn 2004 ji xwe re hesab bikin biçûk bûye, genc bûye. Di tomareke vîdeoyê de jî behsa çîroka revandina xwe dike. Revo, ism umî Soda Mehmûd Celo. Navê min Diyar Elî Revo ye, navê dayika min Sode ye. Du bira û sê xwişkên min hene. Ez ji dayikbûyê sala 2004 an im, heta pola sêyem a seretayî min li gundê Koço yê ser bi Şingalê xwendiye. Xwişka min a ji min mezintir di temenê 16 salî de mir, navê wê Emşe bû. Şîlan jî temenê wê hevdeh-hejdeh sal e û Întîsar di temenê 20 salî de ye. Destpêka ku rêxistina DAIŞ'ê derbasî gundê me Koco bûn, em li dibistanekê kom kirin. Hemû zilam li nav dibistanê kom kirin. Piştre jin û zarok û zilam bi hev re li qada duyem kom kirin. Piştre hemû zilam birin cihekî nediyar û heta niha ez tiştekî li ser çarenivîsa dayik û xwişkên xwe nizanim. Piştî zilam veguhestin êdî bi barhilgiran jin û zarok veguhestin, di nav wan de jî malbata min, ez, du birayên min, xwişkên min û dayika min. Em birin Şingalê û ji wê derê em birin Tillehferê û em xistin dibistaneke mezin û li wê derê ez ji dayika min cuda kirim û li gel hin kesên din jî Ez birim dibistaneke din, lê her du birayên min li gel dayika min man. Wan em li ser fêrbûna eqîde û fiqhê neçar dikirin. Her wiha ez neçar bûm li bazgeheke wan tevlî xuleke leşkerî bûm û çi kesê ku 14 sal derbas kiribin, wî tevlî xulên rahênana leşkerî dikir. Şêwirmendê Asayîşa Niştimanî ya Iraqê Qasim El Aracî ragihand ku ne hemû malbatên Iraqî yên ku li kampa Holê DAIŞî ne, wan heta niha 2220 malbatên Iraqî ji kampê vegerandine malên wan û li heft parêzgehan hatine bicîkirin. Qasim Aracî dibêje wan 2760 terorîstên DAIŞ'ê yên Iraqî ji Hêzên Sûriya Demokratîk standine û ew ê wan radestî Wezareta Navxwe ya Iraqê bikin ji bo ku cezayê xwe bibînin bêne mehkemekirin. ليس كل العوائل الموجودة في مخيم الهول هم من الدواعش. Ne hemû malbatên Iraqî yên li kampa Holê hene DAIŞî ne. Kesên beriya 2019 reviyan na, lê yên piştî sala 2019 ew tiştekî din e. 5000 malbatên Iraqî li kampa Holê hene. Niha 2640 malbat ji kampa Holê hatine vegerandin li kampa Ced'e hatine bicihkirin. 2220 malbat jî vegeriyane malên xwe li heft parêzgehan piştî ku proseyeke perwerdeyê re derbas bûn. Ti pirsgirêkeke wan a civakî jî derneket. 400 malbat mane. Em li bendê ne ku malbatên din jî bên vegerandin. Me 2760 terorîstên Iraqî ji Hêzên Sûriya Demokratîk wergirtine ku li nava zindanan bû. Em wan radestî Wezareta Navxwe dikin da ku bên dadgehkirin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan li ser pirsa hevdîtineke di navbera Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokkomarê Sûrî Beşar el Esed de got, Esed pêşniyareke girîng ya Erdogan red kir, nikaribû wê pêşniyarê baş binirxîne û dibêje xuya ye Serokê Sûriyê ne amade ye Erdogan bibîne. Hakan Fidan ji rojnamevanan re axifî got, Sûriyê ne vekiriye, ku li gel opozisyona xwe jî hevdîtinan pêk bîne. Fîdan dibêje, tiştê ku Sûriyê dixwaze û dibêje pêk nayên. Ji Tirkiyê dixwaze ji nava xaka Sûriyê derkeve, lê teror heye dibêje, eger Tirkiyê derkeve wê mirovên li ser sînor dijîn hemû wê koçberî Tirkiyê bibin û Tirkiyê jî ne amade ye pêşwaziya wan koçberan bike. Kurdekî ji Efrînê ev sê meh in hatiye revandin û çarenivîsa wî ne diyar e. Navê wî Munzir Şêxo ye, 34 salî ye. Di sala 2012 de çûbû eskeriya Sûriyê û piştî çend mehan ji eskeriyê veqetiyabû, reviyabû yanî ferar kiribû. Çûbû ku derê? Çûbû Tirkiyê. Munzir li gel malbata xwe destpêka meha Êlûna îsal ji Tirkiyê vegeriyabû Efrînê lê yekser hatibû girtin û tiştek li ser wî heta niha nayê zanîn. Munzir zewicî ye û bavê sê zarokan e. Seydo Şêxo birayê Munzir Şêxo ye ji Fransa ji bajarê Mîloz li gel min e. Seydo bi xêr hatî. Birayê we li cem kê girtîbû Seydo? Xêr hatî, xêr hatî. Silav berî Wallah silav berî giya ji we re ji vê qeneyê re. Bi rastî ev yanê çavê Kurda ye hemî dera naskirin bidê. Derdê derdê me jî zûr e. Pir zûr e yanê. Belê. Birê min halê Hemza da birine. Aha. Halê Hemza birin. Gotin hema deh deqa em îş te bibin, îşê te resmî bikin, ewraqê te te din tê heyatê xwe resmî sekê. Piştî çû wan cem wana girtin ku te eskerî kirî. Ya eskerî hema çar mehe dewrê exrara kirî. Dewrê exrara jî yanî Sûrî merûf e. Hîn di elimê qilêşê ça ça bişaxlînî. Aha. Û 2003 revî. Me derxist û me kir Efrînê û me şand Tirkiyeyê 2003. Dew yek sal in li Tirkiyeyê ye. Û problemê xwe Tirkiyê nîne. Dewletê jî negirt venegerand. A bi xwe çû wereqê xwe çêkir. Dewletê re got ez em gundê xwe. Vegerî gundê xwe ev mesela bû. Û me pir însan hene wella yanî rastî silav ji wan re jî û însanê ereb in jî Idlibê ji Ezazê bi rindî çûn wan ya eyb e ev mesela hel kin yanî ev xort tişt nekirî. Gerek wîn kafir kin wîn wîn hediya pê din wî eskeri nekirî ne wîn uqûbe kin. Seydo, niha hûn çûn te te bi xwe li birayê xwe yan jî te kesên ku li wê derê ne li birayê te pirsîn muhawele nekirin hewl nedan wî bibînin li kîjan zindanê girtiye niha li ku derê ye? Kirine hepsa Maratê. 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 Maratê niha girtiye. Sucê wî çi ye? Sucê wî çi ye? Sucê wî çar meha eskerî kirî. Ez nizam yanî hev hukma tê bê min got ya hev qadiya dewletê me te ne qadiya. Yanî çar çar mehan li cem eskeriya Sûrî li cem cêşê Sûrî eskerî kiriye. Ha çar meh. Wek suc dîtine. Ha suc e. Û daw yek sal in. Aha. Tiştek heye birê birê delal tiştek heye. Birê min berî wîzarî dîfa'ê niha yê Cêşil Wetanî. Birê min berî wî ji dewletê qetî. Ya ça hev wezîr dîfa'a birê me cerîme te. Tu sucekî din li ser birayê te tune Na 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 tu sucê xwe tune. Birê min berî hemî wana ji qetî. Berî hemî ya. Hîn Cêşil Hur tune bû. Hemî însanê sivîl bû, medenî bûn, siwar bûn. Negotin wê çiqas di zindanê de bimîne. Mesela Birê delal hukm nedanê. Bî çar celse em didinê me muhamî ji girtine me dîsa dibê merivê me ereb yan însanî pir baş in ketine meselê çar di hukme di mene em dibin şahid a bibin şahid hene ê deng kin hev însana eskerî nekirî dibê dexit ser me heye em em niha em naka nikanin guh şahida kin em nikan şahida bibînin şahidê we mila biskinin niha. Zarokên wî li ku derê ne? Zarê wî li gund in, cem diya min in. Ha yanî ew zaroyên ew zarokên xwe vegeriyan gund. Ha ha xwe ailetê xwe hemî vegerî got em gundê xwe welatê xwe Kîjan xelkê kîjan gundî ne? Em gundê Mîskê ne nahiyê Reco. Ha Mîskê Mîskê. Baş e. Çima ji Tirkiyê vegeriya Efrînê? Tişkê heyat zor bû kirêdedî kirêder biha bû. Û îş jî tine bû û kumlîkê xwe jî ne eynî wê bajarê bû tu zanî niha problem e kumlîk ne. Ku ez em gundê xwe îşê xwe bikim. Wereqê xwe cem cem Tirka resmî çêkir ku ez em gundê xwe îmza kir ku here tişt tune dere îşê ser wê heba Tirka bigirta. Seydo kes dikare pê re deng bike telefonê meselen pê re biaxivê? Biçe ziyareta wî kes çe ziyareta wî? Na na em gihîştin ez bim însan hene me re harî dikin yanê jinê wî du cara jinê wî du cara dî telefon danê di hepsê de guhêştin bi malê me re deng in bi diya min re bi jinê xwe re manê dilê wan çîşkê hênik bê hema eniyatin ane yanê ew cirma çi ye nizim yanê însan çûn bi rindiya însan jî ereb in gotî wela yanê vê re gotin eyb ji we re ev mesela der yanê hûn çira vê îşna dikin. Dem sakinî ne nasiba. Bendê ne. Dawa peran qet li we dikin ji bo berdana wî? Walla meselê pera zehf ne. Meselê pera helwê. Hema însanê Efrînê ev meselê pera pir zû bûye. Yani em yek pera bidin yek din didin. Rast. Yani em wextê em pera didin em yardimî bi wan re dikin. Ew quwat dibin yekî din bibin. Mehkeme li wir qet mehkeme bûye Seydo? Birayê te qet mehkeme bûye li wir? Çar celsa çûye ti hukum lê nedane tim dibên mehkemak din. Muhamî heye? Muhamî heye? Muhamî jî me girtî, muhamî jî me girtî e. Muhamî çi dibêje? Muhamî eynî şûrê me ya dibê çû cem qadî gotî yaw gerek wîn vî kafe kir, wîn hediya pê dinê. Ne wîn cirme dikin. Baş. Yani insanın insanın acîb in. Û însan hene sibe de ê sibe de herin biçin cînayiya Tirka li wir Efrînê meqerê Tirka jî heye. Belê. Hêvî dikim birayê te Munzir serbest bê berdan baş e ku xebera we jê heye hûn dikarin pê re biaxivin wê bibînin. Ew jî baş e yanî bi kêmanî hûn dizanin halê wî çi ye. Însanên han yardimî dikin baş dikin û naqesrînin hema mêjî wan pir zûr e. Ez dixwazim vê qenayê te bibê bêjim malbatê Kurd rayê Efrînê de tensîqata Kurdî ser vê mesekina ser vê meselê biskinin. Yanê tiştê dibê hewna kanin bi Tirka re deng kin ez nikanim deng kim. Hew eleqetê xwe hene. Gelekî spas Seydo Şêxo birayê Munzir Şêxo ku. Em ê dîsa çi bû jî em ê dîsa xeberê te nin û tişt nebû tişt Tiştin hene em ê elan kin bes em naxwazin em dixwazin bi rindî bibê. Bi rindî nebû tiştin hene din em ê bibê. Em jî dixwazin bi rindî selametî birayê te were vegerandin ji bo mal were vegerandin û tu zerar negihî. Zor zor spas ji Fransa ji bajarê Mîlos mîvanê min bûyî. Tabî spas dikim ji we re jî. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ya Rêveberiya Xweser li bajarokê Baxozê, zanin Baxoz çi bû, dawî keleha DAIŞ'ê bû, li rojhilatê Dêrezorê ye depoyeke çek û teqemeniyên DAIŞ'iyan dît. Di wê depoyê de 70 hawin sê bombeyên mezin hebûn û ji bo teqandinê hatibûne amadekirin lê ew li wir li cem DAIŞ'iyan hatine dîtin ev dîmenên wê ne asayîşê ew dîmen belav kirine. Tîmên endezariya serbazî jî ew hemû teqemenî teqandin bê ku tu ziyan bigihê kesên sivîl û kesên ku ew teqemenî teqandine.